Divê em herkes vêya baş bizanibe. 100 sal berê dema xaşperesta hatin rojhilata navên welatê Musulmana perçe kirin, dabeş kirin û li gora menfietê xwe kesê ku xizmeta wan bike kirin serok û serwerê Musulmana anî hatin îqtidarê. Vî 100 salê derbasbûyî de li rojhilata navên li welatê ku xelkê wan Musulman e şer, ceng, xwîn, şîr, şîn û şûr qetliyam ebeden bi dawî nehat. Belê vê qetliyam hanê, vê tevlihevîya hanê, vê komkujiya hanê, vê bêedaletî û bêxwedetiya hanê dike sûyê Musulmana. Wan Musulman perçe kirin, wan nehîştin Musulman warîn îqtidarê. İqtidara ku ne li gorê bercewendî wan be înqilab li ser kirin, hemû îqtidarê hatin ser Musulmana temamê dewletê Ereba heta Tirkiye tev divê di xizmeta wan da ba û wisa destek didanê. Van dewletê, van hikûmet û van îqtidarê ku bi alîkariya em bivê fireng û xaşperesta hatin bû serok û serwerê Musulmana ne mafê jiyanê da Musulmana da milletê xwe ne heqanî ne hiqûqanî û ev 100 sal e em bivê heq û hiqûq û edalet nehatî rojhilata navên. Bêje dîsa îjarê Siyon, îtifaka Siyon xaşperesta ê Franka dixwazin careka din 100 saleka din rojhilata navîn çawa bike em bibêjin înşa bike, ava bike, hinek dewletê din çê bike. Bala xwe bidinê her dewleteka ku taze çê bibe divê xizmeta İsraîl û Amerîka bike. Çawa 100 salê derbasbûyî bi destê van zalim û zordara xwînxwar û xwînmijan nehîş heq û hiqûq û edalet û aştî û were welatê me, vî 100 salê hanê jî eger Siyon û xaşperest bi ser bikeve pêşege Amerîka û İsraîl, dîsa wê 100 salê dinina milletê rojhilata navîn şer û ceng û xwîn û em bibêjin qetlam di nava wan da xilas nebin. Ji ber wî divê milletê herêmê bêwan hayek bixwe li hev bikin, Kurd, Türk, Ereb wek bira li hev bikin, şerê derbasbî dev jê berdin, hevdû qebûl bikin, Kurda qebûl bikin, anayasaya da bi cî bibe Kurd û Türk em bivê wek hev nasnaman werin naskirinê û zimanê wer serbestkirinê dewleteka Kurda û Tirka were avakirin da ku çawa bibe da ku em bibêjin em qetliamek din carek çê nebe. Ji ber vî ya hinek însan heq û hiqûq û edaletê ji İsraîl dixwazin, ji Amerîka dixwazin û ji çi dixwazin? Xwedê Teala îzzet û şerefê ji İsraîl û ji Amerîka û ji xaşperesta û ji Siyona dixwazin. Halbikî Xwedê Teala dibêje welillâhil izzetu ve li rasûlihi ve lil mu'minîne velâkinnel münafıkîne la ya'lemûn. Divê izzet û şeref û em bivê mirwet ji Allah re, ji pêxemberê wî Resulî wî re û ji mümînan re, lê kesê münafık vîya fehm nake. Hûn terin izzet û şerefê ji xaşperesta Siyona dixwazin. Eva ji bo we serberjêrî, ji bo me serberjêrî em Musulmanin. Divê em bi Musulmantî bi hev re bidibistînin, em bi mümintî bi hev re bidibistînin. Xwedê Teala heqê dayê Tirka, dayê Ereba, dayê Farisa û heqa dayê Kurda jî 100 sal em hatin înkar kirinê, 100 salê din dîsa jî eger em li hev nekin, em ê 100 salê din dîsa em bê çawa bikin, em ê dîsa di şer û ceng û qetlamê de derbas bin.